Niha ev demeke dorpêç li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê heye. Bi tevî bûyerên ku dawiyê de çêbûn jî hîna ew dorpêç nehatiye rakirin. Yanî hîna çekdarên hikûmetê ew tax dorpêç kirine. Hikûmeta veguhêz a Sûriyê îdia dike ku wan riyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi temamî vekirine. Lê nûçegana me Çeklîn Brîmo daket qadan û bi dîmenan rastiya van îdiayên hikûmeta veguhêz piştrast dike. Di dîmen de xuya dibe ku hikûmeta veguhêz ji heft riyên sereke tenê du rê li ser her du taxan vekirine. Nêja niha bi taybetî em li ser riya El Cezîrê ne ku ev jî rêyeke sereke ku bajarê Helebê bi her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefî girê dide. Îro hikûmeta veguhêz îdia dike ku hemû rêyên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefê vekirine. Lê niha weke ku hûn jî di dîmenan de dibînin ku niha rê heft ji heft rêyên sereke tenê du rê vebûne ew jî riya El Ewarid û El Şîhan tenê vekirîne. Rêyên dîtirê jî hemî girtîne. Niha li vê derê jî ev riya El Cezîrê ev jî rêyekî sereke ye. Niha weke hûn dibînin ku çawa nahêlin ku erebe jî derbasî taxê bibin. Li vê derê jî ev rê bi temamî hatiye girtin.